Bi hezaran û bi dehhezaran ev civak herikî kolana û ev êrîş îdane kirin, şermezar kirin. Teror yanî terorek tê meşandin. Ev terora ku tê meşandin meselin helwestên civaka navdewletî pir zeîf e, pir şermok e. Yanî dibê bandora xwe li şerê me li hember DAIŞ'ê dike. Ev şeş sal in em vê gotinê dibîsin. Ev fêde nake. Ji niha şûn de helwestekî exlaqî bi berpirsyartî lazim e. Heya ku ev koalîsyona ku heye û ev civaka navdewletî heye çiqasî di çareseriyê de di helwestê xwe de dereng dimînin, wir qasî rê didine dewleta faşîst ya Tirk. Ev dewlet êrîşê xwe êrîş dike û bi serê xwe rewa dike çimkî wek cira kesk dane vane. Di eynî wextê de rejîma Sûriyê yanî rejîmekî pir lewaz, pir zeîf û perçe di nav xwe de perçebûnê jiyan dike, têkçûnê jiyan dike, bê îrade ye, bile diyalogekê qebûl nake. Pekî ev koalîsyona ku hey û ev civak. Xelkekî pêşengtiya pêşengtiya bi pîvan û prensîbên demokrasiyê yên exlaqî însanî vê tevkujînê bi rê ve dibe, vê xebatê pêş de dide û çiqase kedekî mezin jî hatiye dayîne. Ji bo vê hemû tişt vedigere çi bêdengiya civaka navdewletî. Ev ev bêdengiya gereke bê şikandin. Yanê em hemû kurd giştî. Kurd hemû ji bo vê jî ev xeteriya ku hebe ev xeteriyek pir mezin çêdike rê dide dewleta faşîst ya Tirk. Di kîjan welatê dunyê de teqîn çênabe? Di kîjan welatê dunyê de şer dernakeve? Di kîjan welatê dunyê de ê hema li Tirka çiqase Tirka û çetê Tirka çiqase çalakî di welatê Ewropa de kirine. Çetê Tirk bi fikrê fikrê terora Tirkiyê hatine perwerdekirin hemû welatên Ewropa ji ber va çeta tehdîdê jiyan dikin. Û kuştinê kuştinê ji wir de. Hicet, bi derew, bi nîfaq, bi bi olekî bi bi olê derew dike, bi bi her tiştî derew dike, bi wijdan demîra civaka navdewletî dilîze û her kes jî zane. Her kes jî zane ev rêvebiriya va dewleta dagirker rêvebiriyekî terorê nûjen dike, terorê perwerde dike û bi xwe jî teror e. Ema mixabin li beremberî wê bêdeng e. Çi ye? Dibê bercewendî ye. Bercewendiyê van welatan bi dewletekî dagirker weke Tirkiyê re heye. Hevala berî vê jî destnîşan kir. Tirkiye jî dewletekî di nava koalîsyona navdewletî li hember DAIŞ'ê ye. Ema eynî wextê de ev dewleta faşist vê DAIŞ'ê tîmar dike, perwerde dike, fîlanse dike. Rê didê, destekê didê. Pekê eger ku ev welatên din di nava koalîsyonê de bi rastî alî ûjdanî, exlaqî ku hesab ji xwe bixwestane li dijî DAIŞ'ê şer dikin, tekoşîn dikin, belkî jî va tişta hebe, çima hesab ji çavkaniyê va terorê vê DAIŞ'ê nexwestin, ew jî dewleta Tirkiyê ye. A ji bo vê jî yanî her kesî va tişta diye û îrada ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê derketiye pêş ev jî xweş vê tiştê tê digê çimkî ev îrade di çarçova xîretekî netewî û rastine li gorî nirxê vê xîreta netewîye tekoşîn dike. Hemû hêza xwe ji vê bingehê digire. Ew zanin ji bo çi têne cem hev de. Ew zanin ji bo çi vê tekoşînê bi rêva dibin. Lê bargiraniyê berpirsyartiyek mezin li ser milê va civakên Bakur Rojhilatê Sûriyê zêdetir jî ser milê me hemiya jî dikeve. Çawa em kanibin vê bêdengiya civaka navdewletî bişkînin? Çawa ku em kanibin vana hêdina ji vê ji vê ji vê bêdengiyê derxînin? Ev jî zextek lazim e. Di vir de jî gereke liv û tevger mey siyasî, dubulmasî. Giran hebe bê meşandin çimkî tiştekî veşartî nîne. Aniha eger ku dewleta Tirk êrîşê xwe zêde bike û siyaseta qirkirinê bide meşandin pekî vê çaxê ev civaka civaka ku li dijî DAIŞ'ê şer dikin, koalîsyona ku li dijî DAIŞ'ê şer dike çi qîma wan dimîne? Ti qîma wan namîne. Niha Tirkiye di hundirê xwe de alî siyasî de alozî jiyan dike, alî civakî alozî jiyan dike, alî aborî alozî jiyan dike. Hemû her kes dibêje vê aloziya xwe davêje derva. Yanî pirsgirêka xwe yê hundir gelek kûr e, çareser nake, dibezel dervan bi riya derve çareser bike. Tiştek wisa mantiqek nîne. Lê mantiqê hişmendiya kuştinê, talankirinê û dagirkeriyê. Ev milekî de. Milê dîtir de Tirkiye ev ne îro vî şerî dike. Zû de 100 sal in li hember îrada gelê Kurd vî şerî dike. 500-400 sal. Lawaz jiyan dike, lawazbûnê jiyan dike. Li ber berxwedana gerîla, tekoşîna gerîla, serenserî bajarên hundir Bakurê Kurdistan û Tirkiye de çalakiyên gerîla nehatine sekinandine. Belkî ragihandin vê zêde kûr ser nasekine. Tiştê ku derdikeve pêş sankî ku tenê di coğrafyayekî biçûk de gerîla maye êrîşê xwe ser wir dike. Lê a rast ew di hundir de aloziyekî eskerî, leşkerî jiyan dike. Û tirsek mezin jî vê derê de Tirkiye jiyan dike. Ji bo wê jî di aliyê siyasî de, di aborî de, diplomasî de, eskerî de her tiştê xwe jî derdixîne derva. Êrîşa dixwaze bide meşandin û gefan li ser îrada gelê Kurd ser çar parçeyê Kurdistan dixwe, ne tenê li ser Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê gefa dixwe. Lê ew berê digot işte meselen li Bakur Iraq poşman biye, bila li Bakurê Sûriyê poşman nebe. Eger ku em hinekî diqet bikin, axaftinê ku ji devê vî serçetî Erdogan derdikeve û axaftinê ku ji dest dev rayedarên van derdikevin, axaftinê kuştinê ne, axaftinê terorê ne, axaftinê tehdîdê ne. Ê ev jî gereke qanûna navdewletî di axaftinê wan de, di peyvê wan de kuştinê, peyva kuştina însana. Aniha ji ev êrîşa ku tê kirin çiqas sivîl hatine şehîdkirin, hatine birîndarkirin. Yani ev sucek e, cerîme ye. Sucê ku cerîmê ku dewleta faşist a dagirker li Efrîn serê kanê girê spî dike aşkere ye. Her kes pê daxife. Lê tiştin hene veşartî jî tê kirin û ber çavê her kesekê çimkî ne sîleh ye. Bê sîleh jî komkujiya dike. Serenserî xetê sînor, serenserî xetê sînor bi sed kîlometra, bi sed sedan kîlometr yanî di 300 kîlometr, 400 kîlometr cotarî nikane herin nav zeviyê xwe li ber xetê sînor de. Şivanek nikane li ber xetê sînor dewarê xwe biçêrîne. Zarokek, malbatek, gundek nikane emneta zarokê xwe bike bişîne dibistana gundên ser xetê sînor an bajarên xetê sînor. Mamosteye ciret nake nikane biçe wê xetê. Peki ev jî bi serê xwe cerîmeyek e. Sucek pir mezin e. Civaka navdewletî, saziyên navdewletî, koalîsyona ku herî nêzîk divê de li ku derê ye yanî. Zin ev siyaseta bêdengiyê ji vê tê. Dixwazin çi bikin? Vê şoreşa ku hey tengav bikin. Vana gelek cara bi mesela destpêka aloziya Sûriyê de ew miletê Sûriyê dest bi şoreşê kir. Gotin şoreşa azadiyê û rûmetê. Ema têk çû. Ji rê derxistin. Kirine çete. Kirine Yani inhirafek di wan de dane çêyin. Ev encamê çi? Encamê siyasetên navdewletî û dewletên herêmê sêri de jî dewleta dagirker ya Türk. Eger ku ew vala hatine derxistin, niha çiqas dixwazin dorê me tengav dikin, sînorekî venakin, deryekî li me venakin, me tengav dikin, aliyê aborî de jiyanê zehmet dikin. Em bêjin tehdîd û gefxwarin tê kirin, kerebe tê qutkirin, av tê qutkirin. Yanî va koalîsyona nikane xizmeta bajarekî bike, kereba bajarekî çêke xizmetekî bike, kane bike. Va koalîsyona nikane bajarekî av da, av bide, avê jê re bîne, temînetekî, xizmetekî wisa jê re bike, kane bike. Ma ev koalîsyona wir qas dewlet di vê derê de ne, hinek li dijî DAIŞ in, ma hinek jî nikanin xestagê ava bikin, dibistana ji bo zarok ava bikin. Hele di aliyê siyasî de zextekê li vê vê dewleta dagirker ya Tirk nakin divê bila ji me teng nebe. Ema aliyê exlaqî însanî de ma nikarin xizmetekî xizmetekî exlaqî civakî ji vê civaka civakê ku xetê ser sînor re bikin yanî bajarên ser xetê sînor. Bine di wê de jî ev koalîsyona navdewletî di vê de lewaz e. Ev ji encamê çi ye? Encamê siyaseta bêdengiyê ava dewletan e. Ê gel civak ev tişt tê giştiye yanî fehm kiriye ji bo wî jî tekoşînek mezin dike û ev tekoşînay dewam bike. Yekrêziya ku di vê coxrafiya Bakur Rojhilatê Sûriyê de çêbûye cara çê nebûye. Ev îtîfaq û hevgirtinê ku di navbera va pêkhatiye ku çêbûye di dîrokê de hebûye lê ema va sîstema va rejîmna ev çand ji hev qetandine kirine dijmin necetperest in, olperest in, bi kîn û nefret, bi gotinên xerab û li ser malpera bela dikin û tehdîdên xirab didine meşin. A ew ew zihniyeta paşverû temsîlciya van va tişta dike. Lê tiştên exlaq, exlaq ji civakê dizîne. Nirx dizîne. Civakbûn seqet kiribûn. Lê vê şoreşê di çarçova felsefaya biratiya gelan jiyana hevbeş de ev çand îro têne cem hev, îro bi hev re şoreşekê dikin. Berê çi digotin? Digot Kurd Kurd qusûrê av kin haşa digotin ê ku pêlava dimeshînin û met'ama dişuxulin gemarê kom dikin tiştê wisa dikirin digotin. Û li hinek ser erebê aliyê rojhilatê Sûriyê jî digotin va jî şewîne tiştî fehm nakin. Zate Kurd emîl in ev jî peyê Saddam yanê gotinê wisa pir derdikeve. Eger çiqase jî nirînê va deselat hêzên deselatdar ên necetperest, olperest hebe jî li ser van civakna nirînê pirî çewt bûn. Lê îro bala xwe bide nirînê wan têk çûn, va gelî ev kurdê ku qîmet nedidanê, ev kurdê ku nedîşt pêş keve, bi vê felsefa Rêber Apo, bi vê tekoşînê, bi vê berxwedanê û gelên dîtir îro pêşengtiya şoreşekî mirovatî Di vê serdema nû de dikine. Ev bi serê xwe serkeftinek pir mezin e û baweriya me jî divê di vê serkeftinê de û bi hêviyekî mezin ev bi va yekrêzî ev çawa merhelê berê giştik muacehe kirin wê Hevkî rol mezin dibe, hevkî ku va dem dirêj dibe, rêveberiya xweser di asta siyaseta herêmê de weke dibêjin merhelekî tewazunekî stratejî jiyan dike. Ketiye merhelta tewazun pêvajoya tewazunê a stratejîk. Yanî wek dibên avantajê rêveberiyê gelekî hene. Ne dewlet e, ne dewlet e, sîstemekî demokratîk e û ev sîstema demokratîk gelek avantajê xwe çêbûne. Pêşketinekî pir mezin e. Dewletên deselatdar bê avantaj mane, têk diçin, bela bûne. Avantajê ê vê rêveberiya xweser daha zêdetir ji ê dewleta meztir bûye. Romî got ino sîstemek e. Ji bo vê jî yanî ev yek Gelek spas ji bo nirxandinê we birêz Hiso. Birêz Şîlan. Belê em pirsa xwe dorê de birêz Zinar Yildiz bikin. Birêz Yildiz bawer dikim dengê min tê. Rast e, rast. Birêz Yildiz wek rojnamevanekî wek ya çapemeniya azad.